Peymana nehê cotmehê li ser Şingal. Yani weka min nav dikin dibêjin tifaqiya tifaqiya Şingal nêva Hewlêr yani hikûmeta Eqlîm û hikûmeta Bexdayê de hatiye kirin. Ewil bêjin tifaqiya heka me kire ser Şingal. Em wek xelkê Şingalê dibêjin me amrek bû li ser me hate kirin. Lê ne çêkirin tifaqek kirin ji avakirinê re û ne tifaqek çêkirin ji pêşketina Şingal re û ne tifaqek çêkirin miletekî heka qetil'amê re derbas bûyî nêrînê di wan bigirin. Wek miletekî nedîtî hate dîtin. Meselê em bêjin çima li nehî cotmehê hate kirin. Heke em binêrin ne tiştekî ji xwe ve hate, ne tiştekî sitfa tewqîek hate kirin li nêvbera hikûmeta herêmê û Iraqê de û dewletê ji derve jî piştevaniyê lê dikin. We anî ziman me amra heke ser serok Apo hatiye kirin nehî cotmehê hate kirin. Ji ber Serok Apo li bin fikr û felsefa wî de milet yan bêjin civak karî xwe bi rê ve bibe. Ev miamrê hate kirin şexsê wî de miamre hate kirin li ser ne bes em bêjin serokatî ser em bêjin gelê Kurd û ê Êzidî û pêkhatê heka li vê coğrafiyê de li eyîşin êkî heka hejmara wî alê yanî ev behweriyê hejmara wan e kêm li xwe azad biban careka de ji nû kariban xwe tendîm bikin xwe rêxistin bikin xwe xurt bikin ê ev jî gor fikrê dewleta û gor fikrê Osmaniya û dewleta heke niha dewleta Tirk xeteriyekê ser xwe li bêhnê siberojê de li bêhnê ew vekirî dibêje xeterî ser miletê me hene Tirk dewleta me ya qewmî Tirkiya ya girêdayê me amra heke ser serokatî bû. Me amra heke ser Şingal em bêjin. Me amra heke ser Şingal ne bes Partî Demokratî Kurdistan û ka dimîne. Amerîka jî piştevaniyê divê dike û Tirkiye jî piştevaniyê divê dike. Heke xwazin ew fikrê serok ev berî 40 salî bingehê wî danî her însan karibe eb xwe rêveberiya xwe bike, eb xwe parastina xwe bike, eb xwe careka divegerê ser koka xwe. Yani me got taybet Êzidî gotinê xwe de berî najî me got. Yani milletekî heke ferman lê rabûyî xelas nekirî el fermanê de weke heke şoreşek vî milletî rakirî însanê şerê Daîş kirî, însanê heke li ber xwe dayî û însanê heke bawer bike ê bê hêzeke heqîqiya vî miletî parastina vî miletî bike ji heme fermana û ji tendîmatê irhabî û xêncî irhabî grûpê irhabî û xêrî irhabî ew jî yebeşê bû yejeşê bû asayîşa Êzidxanê bû. Tebîî rêza me jî hine ji însanê heke ber xwe dayîn çiyayê Şingalê. Hinek însan hine ber xwe dan belkî nihanekê ne li yebeşê ya di yejeşê ya di asayîşê de ne. Heta merhela şer bû şer kirin û dîsê heke bê wê şer bikin. Xelk li malê xwe malbat, malê xwe malbat kamil şer kirin. Jin û mêr şer kirin, kur û keç şer kirin, xelkekî şer kirin vê derê. Vê tifaqê girêdayî wî fikrî lê dêrin, dibêjin ev hêzeke li vê derê sibe xeterî heye ji ber vê hêzê. Wek miletekî heke îbade hatiye ser, hatiye qirkirin lê nanêrin. Wek miletekî bi îrade bi qewet lê dinêrin. Ev rastiyek e. Bernamecê heke danîn berî fermanê Êzidiya nehêlin ew planê di wan hatin têkdan. Kê têkdan? Vê hêzê têkdan. Kê têkdan? Meclisa Xweser, Desteya Rêveber. Yani wek em bêjin bernamecê Xweseriya Şingalê. Ev hemû sazî û dezgehê wê ve, pêkhatê wê ve, hêzê wê ve van têk da. Em jî hêzeke Iraqî ne û li merhelê li heka hêza Iraqê li vê derê de nebû me cuqrafiya Şingal me parastin jê kirî me parastinê ji erdê Iraqê kir wek cuqrafî. Rast e wek Êzidî min dibêjin erdê me ye û çiyayê me yê miqedisê pîroz e lê niha el cuqrafiya Iraqê de ye. Me parastina wê kir. Ala Iraqê berî hemû partiyê heke Şingal de û berî hemû grûpê Şingal de û berî hemû qewetê heke gotin em Şingal de ne berî hemû ala Iraqê hêza YBŞ'ê rakir. Meclisa Xweser rakir. Berî van rakir. Ne em bêjin yani em aliyê me rakir ne yekî din. Ne em li bêjin em şerê Iraqê dikin. Lê şerek me kir ne bi xwe. Çawa ne bi xwe? Em mecbûr kirin. Yanekî em ê bêjin êdî berxwedana çêbûyî em ê betal kin hêlin yan jî em ê şer bikin. Me nedixwest şer bikin, dewletê şerê me kir. Iraqê şerê me kir wek hikûmeta heyî şerê me kir. Ev jî şerê heke me kirî jî bes me dîfahî ji xwe kire. Me êrîşî cihekî nekire. Me şer nebire derê kesî. Ew hatine ve di sala Sebebê vê miamre heke ser me çêkirîn, dibêjin lazim e hûn nuqtêt xwe berdin. Lazim e hûn milet bê parastin bihêlin. Yanî ev xalek jê tifaqiyê bû, miamre heke ser me hatiye kirin, ev xalek jê wê bû. Lazim e ji xêncî polîsê fitral û emin di vir de nemîne. Ê hatanekî şer derneket, du firqî cêşê Iraqê di Şingalê de bûn. Yekî şemalê Şingal, yekî qiblet. Bi hezara polîsê federal anîn. Du midîrî çirta hene. Yekî şemal, yekî Şingal. Du focî çirta hene. Yekî şemal, yekî Şingal. Hişit heye. Çenda focê hişit hene. Ê heke Şingal tifaqî kirin lazim be Şingalê hêzê eskerî vala kin Tu jî hêza eskerî kirin Şingal. Ve ez ji 2005 de ez dibêjim destûr hate danînê Iraqê min teqêt me kirina mada 140. Na weka pêwîst Herêma Kurdistanê parastina vê minteqê kir û na weka pêwîst hikûmeta Iraqê parastina vê minteqê kir. Ê niha ew kevin bû bû çend sala pêk nayê. El xwazin vê wek bedîl derînin. Wek bedîl derînin. Belkî na ew li bêjin minteqê li Kurdistaniyê derve îdara Herêma Kurdistanê vê dibêjin. Belkî vê teqê taybet gotin Şingal. Lên mesela Şingal meseleka navnetewî ye. Ji ber komkujiyê Şingal gelek dewletî li dinyayê go qetil'am bi serê Êzidiya de anîn. Komkujî bi serê Êzidiya de anîn. Yani bedêla heka hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê parlemanê xwe de bikene biryara bi serê Êzidiya hatî komkujiya Eksî wê hikûmeta heyî elxwazê careka de vê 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 miletî rasterastî fermana bihêlê û fermana heyî berdewam bike. Yani me bedêlê giran da. Mesela me ne mesela em bêjin meselekî peraya meselekî meslehekî me wek şexs tê de hene yan jî wek qewet tê de hene. Her tiştê me ji bo vî miletî. Her tiştê heke me kirî Me Şingalê re kire, çiyayê Şingalê re kire, ji xelkê Şingalê re kire. Ew jî dixwazin bego siyaseta heke li meşînin berdewamiya fermanê. Berdewamiya fermanê. Naxwazin miletê me ji fermanê derkevê. Naxwazin miletê me ji koçberiyê vegerê. Naxwazin miletê me bi derbeder û bi dewlet yanî bêjin Ewropa nekevê. Ev xwestekê wan e. Heka Êzidî koçber bûyîn ne bi vîna xwe ne bi îrada xwe ferman hate serê wan bê parastin man û parastina wan nehate kirin da ku xwişkê me bi hezara êxsîr bûn. Însanê me yê emir mezin, xortê me, zarok. Hezara şuxulê ne seda bû şuxulê hezara belkî giha da hezarî heta na jî yek îhsayeka deqîq nizanê heke çend in gelek in hişmara wan deqîq nizanê heke çend in. Xelk mecbûr ma berê xwe da Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê. Hejmara herî zêde çûn Başûrê Kurdistanê. Em ji xelkê xwe re dibêjin belkî çone ne bi kêfa xelkê me bû çê. Lê niha vegere bi kêfa wan e vegerên. Karin vegerên. Wextê heke çoyîn nikarîn heke neçin. Bes niha karin bên. Heke xelkê me Şingal venegere, xelkê me bi xwe Şingal ava nekir, Şingalê xwe ber nayê avakirin û kes Şingalê ji me re ava nake. Berî vê jî ferman li me rakirin, cih û malên me xera kirin, gundê me, warê me xera kirin, me ji xwe re ava kir. Bav û bapîrên me ava kirin. Ne minedima ava kirin, ne dewleta û ne hizba ava kirin. Xelkê me bi xwe hat cihê xwe ava kirin. Yanî em jî banga xwe gihînina milet. Hêvî dikin miletê me jî vegerê ser cihê xwe rast e zehmetî hene û berî jî zehmetiyên me di vê derê de hebûn û na tiştê me heme ne 100% bû û dîsa jî wela eman de berî 2014 emantir e. Wela şar'ên me jî berî 2014 xweştir in. Bes belkî gelek mal hatine fecirandin û gelek cih hatine xerakirin û gelek xelkî ser karê xwe bû, karê wan hate hiştin. Dîsa jî careka di vegerên Şingalê de jiyanekî ji nû dest pê kan. Em bêjin va em Êzidî ne, va em Şingal in, ji hemî dijminê di Êzidiya re, ji hemî neyarê di Êzidiya re, ji hemî însanê heke li vê Êzidiya qirka Êzidiya nehêlê, careka di em bi hêz in, em bi qewet in, em bi xurt in û em li cih û warê xwe ne.